Rêzdar Kamîran dema te xweş be her çiqasî ewqasî naveroka hevdîtinê nehatiye eşkerekirin jî lê em dikarin bêjin ev yekem car e Wezîrê Karê Derve yê Fransa bi Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û berpirsa Karê Derve ya Rêveberiya Xweser re dicive. Êdî ev hevdîtin di warê him siyasî him jî leşkerî de tê wateya çi? Kerem bik. Ya destpêkê de silav ji we re ji her kesî me temaşa dike. Silav ji bo te jî. Televîzyona Ronahî. Bêguman divê biçik em vegerin destpêkê şoreşê Sûriyê û em binerin mewqifê Fransî çawa yanê digiha kîjan astê heya ku me bikanibe vê hevtînê şirove bike. Yanî wek ku te anî ziman bêguman yanî du tişt pêwîst hene alîk siyasî di vê meselê de heye meselek siyasî û 100% jî yê eskerî jî di hundir heye. Niha di vê tewxîdê de çima Fransî dixwastin wilo eşkere bikirina? Yanî hevdîtin berê jî çêbî lê ema ne ser vê astê fermî yanê bi awakî wilo jî serbest û vekirî û heta di ser ragihandinê de gelek hat belakirin. Yanî mesajî Fransî di vê tewqîtê de, di vê wextê de pêwîst e ji ber ku me berî vê sê roja te dît gelek ragihandin nûçe belavîn ino hêzê Emerîkî dixwaze di hundirî Sûriyê bikişe yê eskerî. Ev jî yanî bilêrnê me be gor ku em şirove dikin di rewşî Sûrî bi giştî. Fransî dixwast xwe wek me anî ziman destpêkê axaftinê xwe dixwast yanî piştgirî xweserî demokratî bike û bêje em hene yanî heta ku Amerîkî kişî ya jî em bêjin Trump îdareyê Trump dixwaze rengek wek her kes zane bi bi dagirkerê Tirka re bide bistîne di melefî Sûrî de bi taybet. Fransî ew Ewropî bi giştî divê na em jî hene, em jî piştgiriyê vê xweserî dikin, em jî piştgiriyê vê tecrîbî demokratî dikin. Ji ber ku tiştek pêwîst heye gerek em zanibin. Yanî koxet û penebero di hundirê Ewropa bi giştî û Fransa jî bi taybet û Almanya jî gelek xurt e û gelek jî dijwar e di halî emnî de, di halî iqtisadî de, ekonomî de hevû hemî daxit ne û tiştek giran e ser civatê Ewropî. Ewropî ji ber wê yekê dixwazin rejîmê li Sûriyê ava be piştî ku Beşar Esed ket ya jî rejîmê Beşar Esed şikest, dixwazin rejîmek demokratî ava be heya kanibe wê kuxatê di hundir de jî yanê em bêjin gelek tişt hene bi penebera ve hatine girêdan çaresîk jê re bibîne. Ji ber wê yekê ji Ewropa bi giştî û Fransa jî taybet gelek pêwîst e hikûmetek demokratî û Sûrî hemî li ser masa tû bin. Ev jî ev ev piştgiriya hedefê xwe ji vê meseleyê mesajek ji çetê Tirka di hundir de î ku bendê Amerîka diskirin û Amerîka bikişê kanibin vê tecrübê di xweserî demokratî êrîşê we bike ya xerab bike wek xwestekê Tirka ji wan dagirkerê Tirka ji wan dixwaze. Yê din jî ev bi halî siyasî ya yê din jî ji halî eskerî bêguman yanî hebinê Fransa û Ewropî wek me anî ziman gelek pêwîst e Çima gelek pêwîst e birêz Kamîran mînak ez bêjim biborîn ji ber ku niha Amerîka li vê de li herêmê ye çima pêwîstiya leşkerî yan jî piştgiriya leşkerî ji monakê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê pêwîst e li herêmê? Ji ber ku wek me anî ziman niha her kes zane hikûmetê Sûriyê niha ku ava bûye rengek e û her kes zane ew renga çi ye û her kes zane ji ku biryarê xwe digire û çawa yanê niha em bînin ziman wek mînak yanê mesela niha yekî ku wek Ebû Emşer gelek tuhme li ser wî hene heta yanê ez vê jî kanim bêjim li vir li Ewropa navê wî jî ketî wek lîstê reş û tu dibîne ew niha di cîne yanê di cîne Î eskerî wek dibin gelek xort e. Ev jî ev xuya ye, ev jî ji xwestekê dagirkerê Tirka ji hikûmetê Sûriyê. Niha di elemê di Sûriyê de û hikûmetê ku ava bûye rengî wê xuya ye ji ber wê gi mudaxeleyê Fransî ya Ewropî bi giştî tune bin. Ji bo yekê jî em zanibin Fransî gava ku diaxwin ser zimanê Ewropî diaxwin ne ser zimanê xwe tenê. Rast e. Yani ev hevdîtina Ewropa bi giştî ye. Niha gelek mesela carna ji nuh de dinivîsin bê çima Almanya neketî rûlê ji ber ku di halî giranbînê di Ewropî, siyasî, diplomasî, iqtisadî ya jî ekonomî Almanya xurtir e. Almanya rengek wê ya jî rewşek wê taybet heye ji ber ku ev ev mijara bi Tirkiyê re jî hatî girêdan. Ji ber wê yekê niha em dibînin Fransî. Xwe danê pîşê û dixwazin vê gavne yanê bêjin va em hene vê gave pîşê de çekin. Rêzdar Kamîran belê. Yani ez te fêm dikim masaja Fransa wê yekê dide nîşandan ku wê piştgiriyê hem ji aliyê siyasî hem ji aliyê leşkerî jî ji bona ke hem rêveberiya xweser hem jî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bide nîşandan. Û Fransa êdî nûnertiya Ewropa bi hemiyan dike. Belê lê ez dixwazim wê yekê ji te bipirsim. Gelo wê Fransa çi bandorê yanî lihevkirina di navbera desthilata Şamê û hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de bike yan ji rêveberiya xweser? Fransa niha gava wek ev dîsa dubare bikim gava ku em tên Fransa em behsê Ewropa dikin divê vê yekê em bîr nekin ji bo xweşik em ji Ewropa bikin û me sedemê jî wek got çima Fransa niha ew di pîşê de ye. Fransa gava ku hebe ji bo pirsê te Fransa gava ku hebe em bîr nekin Hikûmetê Şamê niha gelek tişt di halî derve dixwazin mesaj rêkê dibêje va em xelkê demokratî ne, em dixwazin tev yanê çi Kurd be, çi Ermenî be, çi yanê di halî olî, di halî netewî em yanê wilo mesajek tim dixwaze bişîne derve em dikanin bi hev re ciyan bikin. Lê li ser erdê mixabin tiştine din çêdibe. Ji ber vê yekê habînê Fransa çima pêwîst e ji bo pirsê te? Em bîr nekin vê hikûmetê heya û kanibe ciyê xwe bigire î Şamê. Dibe ku vê meselê uqûbetê re be, qanûn Qeyserê ye, gelek gav ne tişt ne li pişî vê hikûmetê hene. Heger pêk nîne, bêguman nikane tişt bike li ser erdê yanê nikane ciyê xwe jî bigire wek ku hikûmetê niha xwe ava kirî li hemberî Sûriyê piştî ketinê Beşar Esed. Ji ber vê yekê Rolê Fransa di ku derê dixorte? Fransa jî yanê yanê perçokî ya jî dewletek gelek stratejî û muhim e di Ewropa de, di halî siyasî de, di halî diplomasî de, di halî iqtisadî de, heta di halî meclis emin de ku kanibe meselê melefê uqûbetê ça bi ça yanê bi çi rengî rabe ser Sûriye. Bes ev ya wek ku me anî ziman ranabe heya ku bi rastî Hikûmetê Şamê ya jî kesî ku niha xwe dayî vê welatê birêve dibe, kanibe civatê Sûrî bi giştî hemî çi Kurd be, çi Ereb be, çi kes be bila bibe hemî bike yek ser masa bîne. Lê heya niha me anî ziman jî li ser ragihandinê î wan hedefê wan armanca wan xwe ye yanî mesajê tim derve dişîne li ser erdê tiştek dine. Ji ber wê yekê Fransa niha di vê wextê de gava ku aşkere kir û General Mezlûm Ebdî rûnişt du mesaj xwe pêwîst hene ez karim wilo tevek min bêjim î yekê ji dagirkerê Tirka û çetê wan ino Amerîka heta ku bikişe jî yanî em bêjin Trump ji ber ku Trump em her kes zanin çawa didê distînê yanî siyasetî wî û xaricî yê derve Dibêje va em hazir ne, em Ewropî hane, em kanin piştgiriyê vê tecrübê bikin, heya ku ew jî cihê xwe bigirin li Sûriyê nuh. Ev bes bi awakî resmî û fermî. Yê din di halê eskerî wek ku te anî ziman, ji ber ku yanî Amerîkî berî vê du roja jî ku anî ziman, Washington tesrîh derket ku yanî erdê Sûriyê bi giştî heya niha Yani ti deverek ku aram tune dibêk jî vê rojê pîşê me tiştine gelek bombene xerab dihe endilê Sûrê çêbê. Çima ez vê tiştê dibêjim? Amerîkî jî Ewropî zanin heya ku hikûmet bi vî rengî ava bî yanê di halî kî hemî parçe û fasalîne di halî emnî de hîn ne serbest e, di halî siyasî de hîn ciyê xwe negirtî. Fe Sûriye nagine ti netîce û ti helî. Fe îzin hebînê wan eskerî ji bo vê kesî terorîst bûyî ne bes nav DAIŞ e, gelek fasalên hene eynî wî locî ye, eynî wî fikirî ye. Dixwaze bêje Fransa nan di halê eskerî jî em piştgirê vê hêzî ku DAIŞ bi çek yanê Şikand konê hember ti hêzê din jî derkeve ji ber ku sahê Sûriyeyê mixabin niha tiştî ku em ser erdê dibînin gelek parçe nehene kanin dîsa ew xelkê tilûr ew mecmueyê tilûr xwe nû ava bikin û derkevin. Mesajê Fransa ev e di halê eskerî bêje em Ewropî em hazir ne heta ku Amerîkî kişand di halê eskerî em hember vê xelkê radîkalî û Irhabî biskinin û wek ku me anî ziman jî di halî siyasî de dixwaze bi hikûmetê Şamê re bêje heger hûn dixwazin uqûbet jî rabin û îtîrafek dewlî bi we çêbe divê vê tecrübê demokratî vê miletî ku li wir ciyan kirî wek sal serê xwe bi rê ve birî hûn jî wan hevdî ceddî bi hev re çêkin û gelek tişt ne hene. Fransî jî. Berî vê du roja jî anî ziman yanî heta di serokê wan jî ser vê meselê fasaîl û navê Ebû Filan û Filan bela dibe di hundirê yanî dibêje muessesê eskerî ev ne ne ti hêzek fermî ye ev a hêzek yanî belabe ye ev jî yanî bi nêrînê min e wek ku ez dibînim ev jî rolê Tirkiyeyê vê meseleyê naxwaze hêzek eskerî Sûriyê bi tevayî ava bibe yanî Wek dibin mundabit be, kanibe qiyadek wan hebe, rêberek wan hebe, kanibe yani wek her hêzek li dewleta hebe ava be ji ber ku vê niha di wextê em tê de ne ji Tirkiyê re baş e kane tiştî ku ew dagirkerê Tirka re kane tiştî ku bixwaze derbas bike va niha derbas dike ser hikûmetê hesabê hikûmetê niha li Sûriyê ava bî ya jî ser hesabê miletê Sûriyê bi giştî dixwaze yanê karê xwe berdewam bike bes bi awakî din li ser erdê Sûriyê. Fransî hebîne hevdîtina Fransî niha gelek pêwîst e hem di alî siyasî de hem jî di alî eskerî de yanê mesajek xuya ye gelek aşkere ye û zelal e dibêje em em hene em Ewropî hemî hene heya ku Sûriyek nuh û demokratî ava bibe. Belê rêzdar Kamîran beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Mirov dikare bêje li Sûriyê piştî vê hevdîtinê êdî tê wê wateyê ku projeya rêveberiya xweser di hundirê Sûriyê de bi ser ket? Yanî ya herî gotê hilbijartin di nava Ewropiyan de ew e? Yanê bi nêrînê min meselê serketinê hîn biçik zû ye ne meriv nikane wê wilo Niha em em kanin vê peyvê ku em wilo bêjin ya jî yanê lê vê guman gav ne mezin e. Ger me mero kanê wilo bêjin manê ji bo kanê axaftinê mero yanê wek dibin ciyê xwe bigre û û û bêtir yanê tiştek heqîqî bê wek dibin tiştek rast bê î guhdar me dike. Niha Bêguman ev ya gavek gelek mezin e, wek gumanî ziman ev ya jî mesaj ji derve jî dagirkerê Tirka re jî ji hundir re xelkê ê ku dixwaze êrîşê vê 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 xweştirî bike yanê pêwîst e wek gumanî ziman jî ev mesajek siyasî û him eskerî jî di hundir vê de gavek gelek mezin e. Ser wê gavê gelek tiştnê jî ava bin gerek wê yekê jî em xweşik zanibin yanê Demê pêş yanê got tiştnê ku di ragihandinê jî carna wek dibin tesrîbet nî ji derdikevin. Yanê ne gelek dûr demê pêş nîzik de wên got tiştî ku bela dibe û ne tiştne yanê milet re dibêjin û ne tiştne gelek xweş bibîsin ji bo ji bo vê tecrübeyê demokratî. Li eno hikûmetê Şamê heger vê yekê qebûl neke û bi vê rêyê nemeşê bi riya demokratî û wekhevî û her kes miletê civatê Sûriyê kanibe ciyê xwe bigire û ciyan bike ser nakeve nikan bi ser bi dawî de here yane. Em ê Sûriyê veger wek dibin vegerin mirebe'ê ewel yane. Em ê dîsa vegerin 15 sal pêş ev ne gerekê ji Ewropî re. Min got ji Ewropî tiştek gelek pêwîst e di hundirê kaxetê penaber û ceman Fransî be, Almanî be, bi giştî dixwaze ev jî vê meselê jî çareserî ji re bibîne di erdê Sûriyê ku milet kanibe bi azad, bi awakî serbixwe vegere welatê xwe dîsa ava bike. Yanî gelek tişt hene gî bi hev re hatine girêdan. Fransî û Xosrê Demokratî û General Mezlûm Ebdî bi nêrînên bi bi xwendinê me be vê meşhedê siyasî dê pêşî me de çêbûye. Bêguman gavek gelek mezin e. Û ser wê gavê wê gelek tiştên din jî ava bibin. Belê bi rastî jî mijareke gelekî giring e. Me dixwest em bêtir ji wisa bi vî rengî berfirehtir nîqaş bikin. Lê hin mijarên me yê dijî hene em dixwazin di bernameyê xwe de ji temaşevanan re ragihînin. Gelekî spas Kamîran Dilo şîrovekarê siyasî te ji Almanyayê bû mêvanê me û te ev mijara han bi awayekî berfireh ji me re nirxand. Gelek spas.